ئینشاڵڵا وەرچەرخانێک دەبێ لە نێوانمان بەرەو ئەوەی کە پێویستە وابێ. پاش چەند ساڵ هەڤریکên kûr navbera Tevgera Goran û Yekitiya Nîştîmaniya Kurdistan di Îlona 2012 du hevalê kevn yanî Celal Talebanî û Newşîrvan Mustefa li debaşanê xîmê hevaltiyê danandin nihe peywendiyên her du aliyan gihiştiye vê astê ku behsa lihevkirina siyasî dikin û bi nêrîna hindek ji çavdêra lihevhatina siyasiya navbera Goran û Yekitî tenê maye rabigehînin. Paş sê salan yekem pêngava asayîkirina peywendiyan li ser pirsa guhertina sîstema siyasiya herêm ji bo sîstema parlemanî dest pê kir nihe vê gavê paş sê salan her ew pirs yanî guhertina sîstema siyasî û pirsgirêka serokatiya herêm careke dî ev du alî li yekdu nêzûk kirin û bi gotina Newşîrvan Mustefa Yekitî û Goran hev nêrînin. Beriya niha Mala Bextiyar berpirsê karîgeriya Mekteba Siyasiya Yekitî ragehand digel Goran ber bi lihevhatina siyasî diçin û li ser vê mijarê pêş civîna 23 Hezîranê ya Parlemana Kurdistanê ev du alî di asteke bilind li ser vê lihevhatinê axiftin kirin her çende zelal nîne nihe di çi qonaxekî de ne. Paşî wê ku Tevgera Goran di sala 2009 hate damezrandin û di hilbijartina xola sêyê ya Parlemana Kurdistanê şêya 25 kursiya bi dest bîne bi nêrîna hindek ji alîgirê wê tevgerê Goran dikarî bibe cêgirê Yekitî ne hindek ji çavdêr dibêjin egera lê nêzîkbûn û yekgirtina van du aliyan wextekê hate pêş ku Goran nebû cêgirê Yekitî û Hizba Yekitî jî paş dûrketina Talibanî ji nav neçû û Goran şansê vê çi nebû ku ciyê Yekitî di grûpana siyasiya navçeyê bigire destê xwe û li ber wê nêzîkbûna du aliyan kete rojevê de. Hindek ji çavdêr dibêjin Yekitî bi wê nêrînê gehiştiye ku bi tenê nikare hevsengiya xwe digel partî li ser bingeha şiraketê rabigire û li hember wê ji bo Goranê jî derket ku pêwîst bi Hizba Yekitiye bo ser êxistina proje û bernameyên xwe û bê Yekitî piranî bo wan musager nabe û ji ber hindê nihe li her demekê zêdetir egera lê nêzîkbûn ew heta yekgirtina van du aliyan bihêztir bûye. Li gorî zanyariyan têgehiştina rêxerê giştiyê Tevgera Goran û Hêro Îbrahîm Ehmed ku keseke bihêz di nav Yekitiye di asteke baş de ye. Hindek ji çavdêr dûr nabînin di wê demê de corek hevpeymanî û heta têkelbûn di navbera Goran û Yekitî çê bibe û ew li ser vê bingeha têgehiştinê ye ku parlamentereke Goran daxwaz ji yekgirtina fraksiyona Yekitî û Goran di nav Parlemana Kurdistanê kiriye. Her li destpêka damezrandina Tevgera Goran hindek ji berpirsên partî bi çaveke şik li ser hildana Tevgera Goran dinêrîn û dûr nabînin ku avabûna Goran planeke Yekitî be ji bo komkirina dengên nerazî û di pêşerojê de careke dî pişta yekdu bigirin. Di wan salên dawiyê hindek ji çavdêr dibêjin li Herêma Kurdistanê ji ber lawazbûna Yekitî bi eşkere partî bû hizba bihêz û ji ber wê nêzîkbûna Goran û Yekitî bi şolek pêwîst dizanin lê ewa ku xuya nake ew ye gelo ger bêt û Goran bo pêngavek bi vî awayî amade be yê Hizba Yekitiya Nîştîmaniya Kurdistanê jî ku bi salan e tûjî hevrêkiya navxweyî ye yê amade be li ser pirsek wiha yek helwêst hebe.